Hêjan li ser karvedanên êrişa ser Hewlêrê Serokê Liqa Duhokê Yekêtiya Nivîserên Kurd Hesen Silêvaneyî ji Duhokê mêvanê min e. Kak Hesen tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Hûn weke Yekêtiya Nivîserên Kurd li Duhokê peyama hewe ji bo yekdengî û yekrêziya Kurdan çi ye ku di beyannameya Wezareta Pêşmergeyê jî de hatiye, em bi hev re bi yek dengî yek helwêstî bihêz dibîn hemberî dijmin. Belê, li pêşiyê bi navê Yekîtiya Nivîserên Kurd û tev endamên wê li Duhokê em evê hêrişa tirsinok şermezar dikîn û em dixwazîn îroke pitêr em wek milet, wek Kurd, wek hêzên siyasî êkgirtî bîn da em bişên xwe li ber van hêrişên hovane û ev pîlanên nehezên Kurdistanê deynin bo lawazkirina Qebara Herêma Kurdistanê yan jî hekerşiyan ku ji nav bibin. Gelek pêwîst e partiyên me yên siyasî milet pêk ve îroke pitir êkgirtî bit bo ji nav birina evan cora hêriş û pîlanên xirab dijî Herêma Kurdistanê. Ev azadî û serbora me ya demokrasî ku me heye li Kurdistanê bi kêmasiyên wê ve ev dewrûberên me har û dîn kirine û nevên ev çirîskên azadiyê pitir geşe bikin. Kak Hesen, Tehaş daxuyaniya Rêveberê Balafirxaneyê jî bû ku êdî geştan dîsa dest pê kirine di navbera Hewlêrê bû cihên dî û ji cihên dî bû Hewlêrê. Peyama hewe dîsa bêjim ji bo yekrêzî û hevgirtina aliyên siyasî taybet di vê demê de rawestan hemberî dijminekê nediyar çi ye? Belê, bila em baş bizanîn ku îro ke Kurdistan hemî destkeftên xwe li ber metirsiyê ye û pêtivî ye gelek em wek milet, partiyên siyasî hemû alî em evan destkeftên xwe biparêzîn û hewl bidîn pitir pêş ve biçîn. Bila em nakokiyên xwe yên navxweyî carê bidîn alekê çikî metirsiyeka gelek cidî li ser Herêma Kurdistanê û destkeftiyên wên hene. Ev partiyên siyasiyên ku li çiyayî xebata xwe dikirin û wek şoreşgêr hatin naskirin, îro sera hindek tiştên gelek bêxêr û hindek madiyatê di biçûk ev nakokiyên henê peyda bîne bi rastî cihê sersormana me ye wek nivîser û rewşenbîrên Kurdistanê. Şehîdên Kurdistanê ev xwîna rêhtîn bû bo welatê xwe bila li pêş çavên wana bin. Çunkî baş bizanin Xwedê nekit eger hêrişeka dijwar bi ser Kurdistanê de hat çi tiştê we hebit hemû dê çit. Bila em êkgirtî bîn em bişên xwe li ber van hewlên tîroristan bigirîn. Niha mixabin hindek grûpên serberdayî li Iraqê peyda bîne ji dewleta Iraqê pêztir in, qewettir in, çekdartir in. Divêt em Kurd hizreka dijwar bo vê bikîn û meha ji xwe hebêt herêkit aliyê xwe de. Çunkî herêk ji me hêzek e, herêk hêza xwe bikar bînit. Belê. Baş e. Tu wê yekê dibînî di aliyên siyasiyên Kurdistanê de ku hev bigirin di vê demê de ji ber ku di hemî bûneyan de, di taziyekê de, di miqederekê de hemî dibêjin yekgirtin û yekdengî û yekhelwîstî. Lê gava dikevne nav praktîkê û mesele dibîte qat Kurd gelanekê dî em pertewaziyê dibînîn. Tu vê yekgirtina tu jê bihez dikey di vê demê de tu ji aliyên siyasiyên Kurdistanê bi gelemperî dibînî yan bêhîvî ne? Mixabin, mixabin gelek lawaz e yanî û em em dibînîn heyrî baş e va bo axa we ye, welatê we ye dî xwe lê bikin xwedan biparêzin nehêlin ji dest we biçit. Yani tiştekî seyr e ku îro ke ev partiyên siyasî sera hindek kursîka û hindek parey û dolarî û tiştî dinya hemî ji bîr kirine. Bi rastî ev helwîstê partiyên Kurdistanî cihê şermizarî û gazindî ye. Bibin êk, perlemanê xwe xurt bikin, beramber van helwîstên dijî we li Iraqê êkdeng bin, da bişin destkefên xwe biparêzin, hindek destkeftê dî jî kem peyda bikîn. Baş, gelek spas bo berêz Serokê Liqa Dihûkê Yekêtiya Nivîserên Kurd berêz Hesen Silêvaney. Nîvroj baş.